Li gor vekolînekê hûrgulî bazara reş ya firotina endamên laşê mirovan behra bêtir ji kesên endamên wan hatine firotin ji welatiyên Sûriyeyê ne ku zêdetir jimara wan ji jimara keçikên bi temenekî biçûk hatine zewicandin yan karê zarokan yan jî pars ku jimara kesên laşê wan endamek jê hatiye firotin 18,000 e di van 4 salên vê dawiyê de. Li gor malpera News Deeply ku vekolînek ji International Media wergirtibû li ser zimanê Doktor Hisên Nofel serokê nûjdariya asayî anko Tib Şer'î di zanîngeha Dîmeşqê de got piraniya niştergeriyan di kampên Lubnanê de ne û dewletên li hawîrî Sûriyeyê çêbûne. Her wiha Nofel da xuyakirin ku nêzîkî 20,000 niştergeriyekê endam tê de hatine çandin ji destpêka şer di Sûriyeyê de û hemû endam yên welatiyên Sûriyeyê bûn, naxwasim yên li ser sînoran. Li gor rojnameya Heyat ya ku ji Londonê tê belavkirin ku bihayê her endamekî cuda ye ji welatekî bo welatekî dîtir, ku bihayê gurcikekê digehê 10,000 dolarî li Tirkiyeyê û li Iraqê 1000 dolarî derbas nake, li Sûriyeyê û Lubnanê digehê 3000 dolarî. Tê zanîn ku ne bi tenê gurcikên Sûriyan têne firotin, lê fatreşk û endamên dîtir jî têne firotin ku bihayê fatreşkekê digehê 7500 dolarî. Kesên endamê xwe difiroşin ji ber ku kar nabînin, mecbûr dibin ku endamê laşê xwe bifiroşin. Hisên Şakir, ARK.